Endama Desteya Hevserokatiya Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, Foza Yûsif da diyarkirin ku dewleta Tirk a dagirker hewl dide ku Sûriyeke navendî ava bike û li herêmê şerekî navxweyî bi riya medyaya dijîtal bide diyarkirin. Her wiha Foza Yûsif da diyarkirin ku divê gelê herêmê li dijî van pîlanan neçin. Ji ber vê yekê her dem. Piştî konferansa yek helwesta pêkhateyên ku di heştê tebaxê de li bajarê Hesekê hate lidarxistin, dewleta Tirk ji bo ku di Bakur Rojhilatê Sûriyê de parçebûnê bide avakirin, bi rêya çapemeniyê bi zimanekî tund êriş dike. Di derbarê rewşa heyî de endama Desteya Hevserokatiya PYD'ê Foza Yûsif ji rojnameya Ronahî re axivî. Foza Yûsif anî ziman ku bi rêya medya dijîtal şereke taybet û derûnî li ser herêmê tê meşandin wiha domand. Armanc jî ew e ku hîn bêhtir aramiya herêmê têk bibe û fitnê di nava gelan de bide çêkirin, her wiha baweriya gelê herêmê ya li hemberî rêveberiya xweser û Qesedê lawaz bike. Tevliheviya ku di herêmên Sûriyê de heyî derbazî qada rêveberiya xweser bike, wê jî weke hinceta destwerdanê bi kar bîne. Ev jî şerekê pir xeter e, armancê wê gelekî xirab in, ew nêzîkatî û helwest xizmeta axa Sûriyê û aramiya Sûriyê nake. Yek ji sedemên ku şerê taybet ew e ku di navbera pêkhateyên Kurd û Ereb de aramiya heyî têk bibin û şerekê navxweyî derbixîne. Foza Yûsif destnîşan kir ku dewleta Tirk dixwaze ku bi destê eşîran komployekê li ser herêmê pêk bîne, lê rûspî û endamên eşîran di ferqa komployên ku têne meşandin de ne. Foza Yûsif ragihand ku di vê demê de erkên gelek mezin û dîrokî dikevin ser milê tevahî pêkhate û partiyên siyasî, saziyên civaka sivîl, rûspiyên eşîran û rêveberiya xweser. Pêwîst e em gel û civaka xwe şiyar bikin ku nekevin nav leystûkên qirêj de. Ger şerek derkeve jî wê rê li pêşiya karaseteke civakî veke û parçebûneke mezin bi xwe re bîne. Biratiya gelan ya ku bi saya xwîna şehîdan hatiye avakirin, bi vî şerî wê ev destkeftî û hevgirtina gelan ji holê rabe û wê aloziyên dem dirêj bi xwe re bîne. Rejîma Baas bi salan e hewl da ku di herêmê de fitne û parçebûnê di nava gelan de derxîne holê lê nikarî vê yekê pêk bîne. Bi saya xwîna şehîdan, kar û xebatên rêveberiya xweser, hevgirtina eşîran pêk hat û hemû hewldanên ku dixwazine parçebûnê bikin vale derxistin.